وەکە گەڤنترین شونوارێک کوردستانê tê hejmartin û dîroka wê vedgere derdora 12,000 sal berî niha. Girê xirabreshkê li Rihayê ya Bakurê Kurdistanê ye. Gopikli Tepe navê wê yê bi Tirkiye. Di lîsteya mîrata cîhanî ya Yonûskeyê de ye û jê re dibêjin xala sifir a dîrokê. Ne tenê dwarê dîrokî de lê dwarê siyasî de jî ji bo Kurdan xwedî pêgeheke giring e. Rêberê girtî yê pekeke Abdullah Öcalan di peyama xwe ya roja 6/12/2025 de ragihand û got sermayedarî di sed sala şazdan de ji esmana nehatê xwarê belkû kokên wê digihêjin şaristaniya 10-12 salî ya Mezopotamyaya jêrîn. Navendên weke girê xirabreshkê û girê keçel vê destpêka dîrokî ronî dikin. Şûnwarê xirabreshkê gosalane pêşwaziyê li nêzîka milyonek geştyar dike. Armancên xwe bilindtir kirine. Göbeklitepe tabii daha önce yapmış olduğumuz otopark alanları ziyaretçi Qada komejbo otopark û serdankeran li Göbeklîtepeyê çêkir bû têrê nekir. Mel dûriyeke nêzîkî 2 kîlometre û nîvan navendeke nû ya pêşwaziyê ava kir. Di rastiyê de tişta ku me kiriye zexta li ser Göbeklîtepeyê kêm dike û asankariyê jî çê dike. Rêjî tê berferhkirin û baştirkirin. Berpir zibêjin ev yek dê ji bo geştyaran asankariyên zêdetir çê bike. Em dibînin ku projeya berfirehkirina rêyan berdewam e. Ev biryareke gelekî baş û dicih de ye û em piştevaniya wê dikin. Ev yek dê hejmara geştyaran û dema mana wan li Şanlıurfayê zêde bike. Girê xirabreshkê dikeve bajarokê Xelîleyê û 18 kîlometreyan ji navenda Rihayê dûr e. Di sala 1966 de har dîtin û sal bi sal hejmara geştyarên wê zêdetir dibe.